Em niha diçin baja Amerîka. Mehmûd Ebas bi me re ye siyasetmedar. Dem baş kak Mehmûd. Dema we baş be. Kak Mehmûd, ti va daxuaniyên tund tedbînê, hewlên bihêz yê Wîlayetên Yekgirtî û herwiha welatên Rojavayî bo lêdana DAIŞ'ê li Sûriyê jî. Lê em ji aliyê Sûrî ve em tu bersiv ne wilo tund yan dij bi va operasyona em nabînin. Di nerîna te de lêdana DAIŞ'ê li Sûriyê rast e wê ti rêkeftin nebe bi rejîma Esed re? Heke pirsa te ji bonî Amerîka û lêxistina wê ne li DAIŞ rast e ya na, teban ev na tiştekî gelekî pêwîst e û gelekî kê kê weke gotî gelekî kêm ket. Gereka Amerîka pê re bûbane berê demeke dirêj. Belê. Lê gelo wê bi vê lêdanê wê li gel rejîmê rê keve yan na? Wê îtîfaqê bike yan na? Dibêje em îtîfaqê nakin lê ji dil îtîfaqê nake. Lê ev ev axiftina Obama bi şiklekî zelalî da xuyakirin û ew ti cara wê giftûgo ya axiftin yanî girêdan bi rejîma Beşar Esed re nayê neyê kirin. Ne bes ne wilo tenê da xuyakirin, da xuyakirin û hebûna rejîma Beşar Esed û hebûna DAIŞ di yek warî de ne. Wextê ku DAIŞ herê rejîma Beşar wê xurt bê, wextê Beşar jî herê wê DAIŞ xurt bê. Ew di planê we de, stratejîya wî de ev her du pev re divê herê divê her du pev re lawaz bibin û her du jî tê herin. Yanî bê çilo îro bi alîkî leşkerî wê li DAIŞ bixê, wê wilo ji kê belkî kar bikê bi remyarî ku Beşar Esed ji kê hilênê. Ji ber wilo got meyzênê bi DAIŞ îro Sûrî wa axiftina wê na îro ya wê û Rûsya û ya dewletê ku pê ve girêdayî îro axiftin kirin dijê lêxistina DAIŞ'a di hundirê Sûrî de ji ber ku û ditirsên ne ku in wela dijê ji bo in wela Amerîka dikeve sînorê wê de na. Lê doktor, bibûre doktor, demê me zor nemaye ez lîborînê ji te dixwazim. Lê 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 rewş rewş li Iraqê cuda ye ji Sûriyê. Rast e DAIŞ li her du welata ye lê rewşa her duka cuda ye. Ji ber çi Amerîka dixwaze heman operasyonê pêk bêne li Sûriyê jî dibêje tenê birêyên esmanî em ê li DAIŞ'ê bixin. Wê karibe wilo li DAIŞ'ê bişkêne li Sûriyê jî? No, teban ew bi xwe xweşik dizanin. Dizanin ku ino stratejîya wêna di Iraqê de îro pêşmerge û hin hikûmeta Amerîkî li erdê, hikûmeta Iraqî li erdê gelekî pêşgirtiya wê dikin û stratejî hatiye yanî ku gotî perwerdekirin xweşik hatiye axiftin ser xilas bû. Bes di hundirê Sûrî de bi rastî canibekî tenê heye. Li wextê bi teyara tenê lêxê wê nefê dike. Ji ber wilo ji kê lê dimeyzênê ino lazim e grûpekê peyde bike di hundirê erdê di li erdê Ku wê wê barî rabe bê çilo îro pêşmerge di hundirê Iraqê de pê diran. Ez bawer dikim li Kurda dimeyzênê ke parçek mixabin Kurd îro parçe ne. Ji ber wilo ji kê gelekî pişta xwe biwa girê nadê. Û ew ji kê bê bîr û baweriyê wê ne bi leşkera azad qeyd nayê û bi teybet ew grûpê epozisyonê Doktor bi kurtî gotina Doktor bi a yan na gotina Amerîka ku ew ê hêzên opozisyonê perwerde bike ev îtîrafeke pê bi Bi îtîlafê yanî ew di hevpeymanê dibînê wê karibê cê Esed bigirê yanî? No. Belê. Zor spas Doktor Mehmûd Ebbas siyasetmedar ji Amerîkayê tu bi me re bûyî.